Gavên ku dewlet bavêje çine. Felemez ulu. Di demên dawî de hevdîtinên di navbera DEM Partî û AKPê de bûne rojeveke girîng a siyaseta Tirkiyeyê. Ev hevdîtinên ku di çarçoveya banga Rêber Apoya Aştî û Civaka demokratîk de pêk tên, ne tenê ji bo Tirkiyê û Kurdistanê, ji bo herêmê jî xwedî girîngiyek mezinin. Di 28 Gulana 2025 de nûnerên DEM Partî û rayedarên AKPê li Meclisa Tirkiyeyê hevdîtineke zêdeyî 2 saetan pêkanîn. Di vê hevdîtinê de mijarên weke pêvajoya demokratîk bûyîna Tirkiyeyê, hevdîtinên Heyeta Îmraliyê, biryarên Kongreya Danzdemên AKPê û sererastkirina qanûnên înfazê yên têkildarî girtiyên nexweş hatine nîqaşkirin. Ev hevdîtin weke nîşaneyeke erênî ya ji bo ji nû ve destpêkirina diyalogê de dîtin, lê hê jî di asta berbiçav de gavek nehatiye avêtin. Ev hevdîtin di demeke wisa de pêk tên ku daxwazên çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd li Tirkiyeyê û li qada nav neteweyî zêde bûne. DEM Partî weke nûnerê siyasî yê gelê Kurd û hêzên demokratîk bi ısrar daxwaza rakirina tecrîda li ser Rêber Apo û avêtina gavên berbiçav ji bo Aştî û demokrasiyê dike. Di heman demê de AKPê jî di bin fişara siyasî û aborî de li rêyên nermkirina aloziyên civakî û siyasî digere. Yek ji bûyerên herî girîng ên vê dawiyê biryara Partiya Karkerên Kurdistanê ya fesehkirina xwe bû. Di Kongreya Danzdemên AKPê de ku di navbera 5 û 7 Gulanê de li du qadên cuda bi beşdariya 232 delegeyan hat li darxistin, biryar hat dayîn ku avaya rêxistinê ya PKK bê fesehkirin û têkoşîna çekdarî bi dawî bibe. Ev biryar weke xaleke werçerxeya dîrokî ji aliyê nûnerên DEM Partîyê ve hat nirxandin. Bi vê yekê ve DEM Partî balê dikişîne ser girîngiya gavên pêbawer ên ji bo pêvajoyeke Aştîyê. PKK di daxuyaniya xwe de diyar kir ku armanca vê biryarê piştgirîdayîna çareseriya demokratîk û avakirina civakeke wekev û adil e. Her wiha bang li hêzên navneteweyî hat kirin ku piştgiriyeke avaker ji vê pêvajoyê re bikin û polîtîkayên qirkirina çandî yên nedî ji gelê Kurd rawestînin. Ev daxuyanî weke nîşaneyeke wêrekî ya ji bo Aştî û diyalogê de dîtin. Biryara fesehkirina PKK û hevdîtinên AKP DEM Partîyê li qada navneteweyî jî bi baldarî têne şopandin. Yekîtiya Ewropayê biryara PKK weke destpêka pêvajoya Aştîyê ya pêbawer de nirxîne. Her wiha nûnerên partiyên navneteweyî yên weke neteweyên Yekbûyî û Konseya Ewropayê daxwaz dikin ku dewleta Tirkiyeyê gavên berbiçav ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd bavêje. Di nava gavên behsa wan tên kirin de rakirina tecrîda li ser Rêber Abdullah Öcalan û mîsogerkirina mafên bingehîn ên gelê Kurd jî hene. Lê belê hin rexne jî hene ku bêdengiya hin hêzên navneteweyî li hember polîtîkayên dewleta Tirkiyeyê weke êrişên leşkerî yên li ser herêmên parastinê yên medyayê li pêşiya pêşveçûna pêvajoyeke Aştîyê ya mayîn de dibe asteng. Di heman demê de rêxistinên navneteweyî yên weke platforma dijdagirkeriyê bang li Civaka navneteweyî kirine ku li dijî êrişên Tirkiyê yên li ser başûrê Kurdistanê û Rojava helwesteke zelan nîşan bidin. Ji bo ku ev hevdîtin biryarên dawî bikêjin encameke erênê divê gavên berbiçav bên avêtin. Hin ji van gavên pêşniyazkirî jî hane. Rakirina tecrîda li ser Rêber Abdullah Öcalan. DEM Partî û gelek saziyên sivîlî daxwaz dikin ku tecrîda li ser Rêber Apo ku 26 salin bênav berdewam dike bê rakirin. Destûrdana hevdîtinên bi parêzeran re û mîsogerkirina mafê hêviyê ya hiqûqa navneteweyî wê bibe gaveke girîng ji bo avakirina baweriyê. Qebûlkirina mafên bingehîn ên Kurdan. Divê di qanûna bingehîn a Tirkiyeyê de hebûna gelê Kurd bê qebûlkirin, zimanê Kurdî bibe zimanê fermiyê duyemîn û mafê perwerdeyê bi zimanê dayîkê bê garantîkirin. Dawî anîna operasyonên leşkerî. Dewleta Tirkiyeyê divê operasyonên leşkerî yên li hember herêmên Kurdan çi li Bakurê Kurdistanê çi li Rojava û Başûrê Kurdistanê rawestîne. Ev yek wêrê li ber diyalogeke şeffaf û demokratîk veke. Azadkirina girtiyên siyasî. Azadkirina siyasetmedarên Kurd ku bi hincetên siyasî hatine girtin, dê bibe nîşaneyeke wêrek ji bo nermkirina aloziyên siyasî. Pêvajoyeke şeffaf û beşdar. Her pêvajoyeke çareseriyê divê bi beşdariya hemû aliyên Kurdan bi awayeke vekirî û şeffaf bê meşandin. Ev yek wê baweriya di navbera aliyan de xurt bike. Piştgiriya navneteweyî. Civaka navneteweyî divê bi awayeke çalak piştgirî bide vê pêvajoyê bi taybetî bi rêya diyalogê bi Tirkiyeyê re û bi mîsogerkirina rêzgirtina li mafên mirovan. Hevdîtinên di navbera AKP û DEM Partîyê de li gel biryara dîrokî ya PKK ya fesehkirinê derfetekê ji bo çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd pêşkeş dikin. Lê belê serkeftina vê pêvajoyê bi avêtina gavên berbiçav bi zelalî û bi beşdariya hemû aliyan ve girêdayî ye. Nirxandinên navneteweyî nîşan didin ku ev gav dikarin rê li ber Aştîyeke mayîn de vekin. Lê bêdengiya hin hêzên navneteweyî
beşberî û polîtikayên qirkirina çandî yên berdewamin dibin asteng. Ji bo ku ev derfetneyên wendakirin divê hemû alî bi biryar û bi bawerî tev bigerin û civaka navneteweyî jî piştgiriyeke çalak nîşan bide. Çareseriya pirsgirêka Kurd ne tenê ji bo Tirkiyeyê ji bo hemû rojhilata navîn gaveke dîrokî ku wê bandoreke erênê li ser Aştîya herêmê bike. Divê çarçoveyê de banga Rêber Apo ya Aştî û Civaka demokratîk ji bo demokratîk bûna Tirkiye û herêmê derfeteke dîrokî derxistiya holê. Lê belê siyaseta AKPê bi polîtikayên xwe yên mijûlkirinê û ne ciddî astengiyên mezin derdixe pêşberî vê pêvajoyê. AKP bi dirêjkirina dema avakirina komîsyona çareseriyê û şertên nerealîst ên wekî çekdanîn nîşan dide ku ji bo çareseriyeke demokratîk ne amade ye ku Gavên berbiçav bavêje. Ji bo serketina vê pêvajoyê divê civak bi rengekî giştî xwedî lê derkeve. Jin, ciwan, karker û hêzên demokratîk baweyeke xurt tevliv vê pêvajoyê bibin. Tenê bi têkoşîneke rêxistinbûyî û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ev dikare pêk were. Divê desthilatdarî dev ji lîstikan berde û gavên pratîkî bavêje. Wekî din ev pêvajo dikare têk biçe û encamên wê ji bo hemû gelan bibe şer û kaos.